Navê min Leyla Ehmed e. Pêkhateyeke ji Kobanê me. Di Kobanê de bûm bûyerê berî 19 tîrmehê bi bi çi rengî yanî em bi çi eşqê pêşwaziya 19 tîrmehê kir. Eşqa her kesekî bû, her xebatkarekî welatparêzekî bû. Çawa em kanibin gelekî bi xwe xwe rêva bibin, gelekî ku zilm û zor, zilm û zora nîzama behis, yanî êrîşê ku li ser me hebûn, dextê û zirfatê ku em tê re derbas dibûn, me nikabû rehet kar û xebatê xwe bikira. Wek ku em cebihawî yanî hevalê ku kar me dikirin, me pir zehmet didîn, malbatên me şehîda pir zehmet didîn. Demê ku yek derbasî nçayên azad biba ya yek derbasî nêv rêxistinê ba pir ew malbatana zor le me dibûn, di hepsa re derbas dibûn. Rojana malê wîn dihatin teftîşkirin. Va astengî wanî bi wî rengî reş bû, rejîmekî reş bû, zilm pir ser xelkê me dihate kirin. Ji bona wê ku dema ku pêşwaziya 19 tîrmehê bi rihê 19 tîrmehê jinê çawa 19 tîrmehê pêşengtiya wê kir, şoreşa jin bû. Jinê tê de xwe çawa da îfadekirin, çawa pêşwazî kir, jin kolana bû, azadiya gelê xwe dixwast. Dixwast zilm û zor ser gela rabe. Bi wî rengî pêşwaziya 19 tîrmehê bû. Jin çawa li kolanan dixwastin ew kesê hane deselatdar, ew kesê hane ku zilm ser gelan dimeşandin, me dixwast ew zilma ser gelan rabe. Me azadiya gelan dixwast, me azadî ji bo xwe dixwastin. Me digot yanî bira zilm û zor, zext ser me rabin. Me nikabû rehet di malê xwe de jiyan bikira. Zext ser gelan pir bû. Te bigota ez kurd im, kurdekî azad im ew tune bû. Yanî te salê rojek Newroz cejn bû. Zehmetî me heya birovê xwe de didîtin, me kar û zehmetî pir didîtin. Jin bi wê eşqî derdiket, di azadiya jin dixwast. Jinê çawa 19 tîrmehê pêşwaz kir, çawa hezkirina wê ji 19 tîrmehê re bû. Yanî meş û mîtîngê me ji bona azadiya gelê me bû. Mîtîngê me em radibûn me azadiya xwe dixwast, me dixwast em rehet di axa xwe de jiyan bikin. Ya me nedixwast kes biqerê, yanî wana nasnama me nedida me. Wana astengî pêşê me, kar xebatê me, bîle te bigota ez kurd im, tu dihatî astengkirin, tu îşkenca re derbas dibûyî, tu di zîndana de derbas dibûyî. Demê me kar dikir, dizî dikir, me di malan de dikir. Me meclis ava kiribûn, meclis kar û xebatê gel rêva dibirin. Mala jin hebû, me dizî karê xwe dikir ji ber pêşê me dibûne bend. Yanî me mala jin demê xutwa pêşî a 19 tîrmehê şekil am yanî êrîş li ser me hebû. Yanî nedihate qebûlkirin tu sazê xwe vekî rehet karê xwe bikî nedihate qebûlkirin. Nîzamekî bi wî rengî bû. Faşîzmeke vî rengî bû nedihîşt tu karê xwe rehet bikî û jin jin pêşengê şoreşa bin, jin meş û mîtînga rêva bibin, kar xebatê gel bikin. Pêşê me astengê pir bû. Bes berxwedaniya 19 tîrmehê û şoreşa 19 tîrmehê eksî wî hawî ji dijmin re. Jinê çawa kanibû xwe bide îfadekirin, kar xebatê xwe binirxanda û rêva bibira, rişkandina sîstema kar, rehetî. Yanî tu ewel car saziyekî ava bikî bê tirs û xof, bê êrîş warine ser te. Derxetina nîzamê pêşê gel bi coşekî yanî mes dem meş rabû ewna pêşê me bûne bendav teng teng kirin. Wana nedixwest ser hukm herin ya vê derê dixwestin disa em bimînin bi rimê wan de û kew ew rêvebirî ser me bimînin û disa kar xebata xwe bimeşînin. Bes milet bi coşekî demê êrîşî wê derê kirin ne mana xwe tê. Milet azadiya xwe dixwest. Demê me êrîş kir ewna ji vir derxistin xwetwakî dîrokî bû. Yanî dîrokeke ku ku kes nikanê bîr bike û ewa wê wê mana wê pê dikî. 19 tîrmehê bû rihî ji milet êrîşî xwe ku êrîşî nuxta kirin ew nuxtana sifteh êrîşî cî mudîr mentîqe kirin dûra mexferê kirin. Wana jî pir warqas yanî dî milet bi çi coşî Dê ew zilma hana wan milet kirî gihîşte astekê milet hîna tehmûl nake. Milet bi wî coşî êrîşî wê derê kir. Milet î cora kir, î bi slogan, î zilxit dikir, î sloganê xwe davitin. Milet bi eşqekî ew kara meşana bi rêva birin. Milet got nema em Kurdê berê bin, lal bin, bêziman bin, em nikarin bi xwe rêva bibin. Yanî nema tu pêşê min bend bî, milet bi wî rihî êrîşî wê derê kir. Cara yekê piştî 19 tîrmehê ku hate elankirin. Te digot qey hîne rojbûna jin e. Hîne jin hîne rojbûna wê hîne tu his bûyî hîne tu his bûyî ku tu dikanî mafê xwe biparêzî û xwe rêva bibî. Tu xwedî vî mafî, xwedî vî welatî, nasnama te tu kurd î, tu lê nedibûyî xwedî. Tu bi wê coşê nozdî tîrmehê bû roj bû cejn wekî cejnê milet pîrozbahiya wê rojê nozdî tîrmehê bû rihê viyanan bû rihê mehmûdan dilovanan milet bi wî rihî nozdî tîrmehê his bû burkanek di hundirî her jinekê de bû şoreşa jin bû vejîna jin jinê xwe tê de da îfadekirin jinê got bes e hêdina zilm û zor Yanî ew bendê hane zilm û zora li pêşiyê me. Em çawa kanibin di vî bajarî de hîna azad jiyan bikin ya em xwe bi xwe xwe rêva bibin. Em xwedî vê nasnameyê azad in, em xwedî vî gelî ne, em hîn tema azadiyê hisiyan ku em kanibin xwe kom bikin, karekî xwe bikin, xebatekî xwe bikin. Yanî berê çiqasa merhelê berê em ji merheleyên dîrokî derbasî dîrokeke nî bûn, dîroka nozdî tîrmehê bi rihê nozdî tîrmehê em bi wî rihî tev bigerin, em bi azad bi hev di re kar û xebata xwe bikin.